Xelkên her du taxan jî bînerên hêja behsa rewşa deverê xwe kirin. Bi taybet piştî ev derxistina gelek îdiayan, gelek propaganda ha wê êrîş bikin, ha yanî xwe amade dikin. Yanî gotinên bi vî awayî di nava welatiyan de belav dikin. Wekî destpêkê jî min got hewl didin tirsê di nava wan de belav bikin. Xelkên ku li wê derê dijîn dibêjin ku ew van tevgerên bi vî awayî bi tu awayî qebûl nakin û dixwazin peymana yekê Nîsanê a di navbera Şêx Meqsûd Eşrefiyê û him jî hikûmeta veguhêz bi cî bibe û qet neyê binpêkirin. Bû çend roj yanî tim dixwazin şerê yanî şerê taxê Şêx Mesûd û Eşrefê bikin. Ekê dîsa meselê 2006 û dîsa ji me re vegerînin û teban ême bi quwetê me û hêzê me eskerî em naxwazin hev îşa bibê û em bi navê gelê Kurd em ê xwe deyn dikin, em çaxê em deyn dikin, em ne bi navê Kurd tenê deyn dikin, em bi navê gelê Sûriyê tev de deyn dikin. Bîmena em li Sûriyê eyşîne em giyek in. Ne qediyê me qediyê bes kirmanca ye, ne qediyê cemî mukewînet ê li nav me de eyşiye, ê bi nav me de ciyan dike. Wê tensîqa bi wê wê îtîfaqiyê bimeşin. Yanî em naxwazin ne şer werê me, êrîş werê me, em tiştekî naxwazin. Em dixwazin em di nav hevdu de bieyşin, em di nav hevdu de jiyan bikin. Piştî îtîfaqiyetê bi hikûmeta Şamê re ser taxa Şêx Meqsûd çêbûye, hev îtîfaq ji bo kanibe ewlewiya taxê were parastin. Lê mixabin hiro em dibînin derdorî taxê hinek îstîfzaz çêdibin. Tu dibînê, tu dinêrê wek hikûmet li xwediyê peymana xwe dernakeve. Îstîfzaza li dorî taxê tên çêkirin. Wek teyrê dron balafirê vê mirov ser taxê re digerîne. Wa jî wek îtîfaqî hatî dînan binpêk dike. Em bêvîne hikûmeta Sûriyê vegere ser îtîfaqa xwe, îtîfaqa xwe gi pêk aniye taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê. Em kanin min Sûriyek biçûk e. Gelê Kurd tê de, gelê Ereb tê de, gelê Ermen tê de, hemî pêkhatî tê de ne. Wek gelê taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê.